Belê guhdarê me dîsa em li we vegeriyan siba we bi xêr bi Xwedê xêra vê rojiyê ji wer binivîse. Mêvanê me wek me got ji Nerocê Şêx Murşid Meşûqê Xeznewî bi me re ye. Siba te bi xêr bi Seyda gelek memnûn in vê sibehê tu bi me re ye. Spas xwişka hêja Xwedê ji te razî be înşallah ya we jî bi xêr û guhdarên hêja. Hêvîdar im ji Xwedayê mezin ku heme tunduristîkî baş de bin. Xwedê Teala tewfîqa me hemika bide ku em bi erk û wacîbatê xwe di vê meha Remezana pîroz baş rabin. Amîn. Seyda hema bi dehan name ji me re tên behsa rojiyê dikin li welatê xerîbiyê ku saetên dirêj in. Yanî li welatna belkî digiyê 20 û 22 saeta li gor ku ew dibêjin. Îca dixwazin li gorî welatin din rojiya xwe bigirin. Eva ya çê dibe ya na? Xwişka hêja rastî ev na meselekî yanî gelekî serî jî pê hatine êşandin di welatê Ewropa de. Yanî ev mesele gelekî me hevdû pê aciz kiriye, gihaye merhelekê jî belkî gelek şêx û mela û kesên ku Berpirsê olî ne yanî xeberê ne baş xwarina netîce ku xelk ji wana nikarê fêm bikê evna dibe sebebê îz'acekê ji wan re. Ji ber vê yekê ez ê bi kurtayî bêjim lê kesê ku bixwaze ku zêdebûn li vê mesela hana guhdar bikê yan jî bixwênê dikarê li ser rûpelê min ê mewqeê mî enternetê lê vegerê xeznewî dot de min ev mesela hana xweşik şirove kiriye bi delîla bi heme daye naskirin. Destpêkê de xwişka hêja Xwedê Teala di Qur'ana xwe pîroz de ji me re ayetek daye xuyakirin ku nîşan kiriye kengî gerek em men'a xweşxwarin û vexwarinê bikin û heta kengî. Ew jî ayeta Qur'an Ana pîroz e demê ku dibêjê, Wekulû weşrebû heta yetebeyyene lekumul xeytul ebyedu minel xeytil eswedî minel fecr thumma ilel leyl, bixwin û vexwin heta ku spîbûna rojê ji tarîbûna şevê ji we re bibê xuyakirin heta ku roj herê ava di wextê limêja mexrebê de. Ev ayeta Qur'ana pîroz e, bêguman cemî'ê musulmane jî pê behwerin, Bêgoman cemî'ê şêx û mela jî îmanê pê tênin. Lê pirsgirêk di vir de ye, ev ayeta hana wextê ku tu dikevê warê emelî de, warê praktîkê de, ev ayeta hana mumkin nîne bê tetbîqkirin. Yan jî li gelek welata gelek zehmetiya wê jî heye. Ji ber vê yekê xelk yan jî ulema li erdê meyze dikin, li şev û rojê jî meyze dikin, girêdayî bi şev û bi tavikê ve ku sê halatê wê hene. Haleta ewil ewa ku welatên ku nêzîkî em jê re dibêjin çi nizanim kurmanciya min di vir de jî wê gelkî ne baş bê em jê re dibêjin nêzîkî xettul erd xeta îstîwaê ewa ku nabeyna 40 û heta 40 û 80 ku bakur û başûrê wê ye evna ku elametê limêjî ber ku nîşanê limêjî hene nîşanê Dimêjê li va mentiqa jî xuya ne û wadih in û her kes dibînê. Yanî ev jî normal welatê Rojhilata Navîn e, welatên Îfrîqya ye. Cemî'ê ulemaa jî mutefiq e ku li van welata ev ayeta Qur'ana pîroz gerek em bikar bênin. Çênabe em zê ser vê ayeta ha re biqevêzin. Mentiqa sisiye û guh bide min ku min got mentiqa sisiye yanî min ser mentiqa diduwa qevast. Em ê lê vegerin. Mentiqa sisiye jî Ku dikeve li ser wa xeta 66 a û banî de û ew jî yanî nêzîkî wan welatê ku yanî li qutbê ye. Ev ne li welatê ku ez lê me li Nerwicê, li Swêdê, li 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 başûrê wê na yanî ev na û li hinek welatê Rûsya şeş meha roj e, şeş meha tavik e. Ev jî exlebê ulema a jî mutefeq in ku ev ayeta hana nayê tenfîzkirin. Li min guhdar bike, nayê tenfîzkirin. Yanî li mentiqa ewil ayet têne tenfîzkirin, li mentiqa diduwa jî ayet nayê tenfîzkirin. Delîlê wa çi ye? Delîlê wa jî hedîsekî Pêxember eleyhî selatu weselam demê ku behsa Deccal dike, Pêxember ji wan re gotiye Deccal wê li dinya we bimêne 40 rojî. Rojeke wî weke salekê ye, Rojeke wî jî weke heyvekê ye, rojeke wî jî weke înekê ye û 37 rojê dî weke rojê wey normal in. Sehabiya sual kiriye gotiye ya Resûlê Xwedê ew roja ku weke yanî salekê ye, weke heyvekê ye, weke înekê ye bes e em li mêja rojekê bikin, pênc li mêja bikin û evna besî me ye. Pêxember eleyhî selatu weselam gotiye na hinganê îşê we bi tavikê nîne û nê karê xwe bi saeta bikin. Feqdîrû lehu qedere. Ev her du cih cihê îtîfaqê ne. Di mentiqa ew. Deng qut bû mentiqa ewil û a sisiya. Mentiqa ew ku mentiqa ku 45 heta 48 e ku nêzîkî ew welatê Rojhilata Navîn e ayet tê tenfîzkirin. Belê. Mentiqa Mentiqa sisiya jî mentiqa ku başûrê Swêd e, başûrê Nerwûc e, hinek welatê hinek bajarê Rûsya ye, ayet li wir jî nayê tetbîqkirin. Dimênê pirsgirêk li ku dirê? Pirsgirêk di mentiqa di duwa de ye. Ewa jî ku nabeyna 48 a heta 66 a ye û ev jî li ku dirê ye? Ev jî yanî li Li cinûbê welatê Nerwûc e û Swêdê ye û hemû teqrîben welatê Denîmark yanî li Oslo, li Stockholm hemû li Denîmark hemû teqrîben ev cihê îşkalê ye. Ji ber ku di van mintîqa de gelek cara roj di salê de dirêj dibe û gelek cara jî roj kurt dibe. Hukm li vê mintîqa çi ye? Di re'yê ulema hene. Re'ya ewil dibêje madam şev û roja we heye, madam tavika we heye hûn ê li gorî roj şev û roja xwe herin û înşaellah hûn 24 saet û nîva jî rojî bigirin. Pirsgirêka me nîne. Qedera Xwedê li we re hatiye ku hûn li wan mintîqa ne, eger roja we jî 23 saet û nîva, roj 24 saet e, eger 23 saet û nîva jî dom kir roja we hûn mecbûr in rojî bigirin li gorî wê ne. Ê ku vê gotinê dibêjin kî ne? Heyeta kîbarê ulema a li memleka Siûdî û exlebê ulemaê Siûdiyê û Xelîc û ê ku li Ewropa piştgirtiya vê fitwê kiriye jê re tê gotin Meclisa Îftaa Ewropî ya ku girêdayî bi Ixwan el Muslimîn ve ya ku Doktor Yûsif el Qerdawî tesîs kiriye û îro serkêşiya wêna dike Doktor Elî Qeredaxî. Ev re'ya ewil e. Re'ya di duwa dibêjî çima hûn vê pirsgirêkê dikin? Çi madam di vî welatî de, di va mintîqa de nîşanê limêjê tê de şaş dibin, nexuya dibin, ev jî girêdayî ye bi mintîqa sisiya ve. Fe ji ber vê yekê em ê bi tewqîta Mekkehê bikin. Ê ku vê gotinê dibêjin kî ne? Gelek in. Kî ne ji wan e? Heyeta Îftaa Misrê ye. Heyeta Îftaa Urdunê ye. Heyeta Îftaa nev çi ye Yekîtiya Zanyarê Ayînî li Herêma Kurdistanê ye. Û evna gotina exlebê ulemaê ku îstîlama meşyexa Ezherê kirina yê ewwel însan yanî ji ewwel mela ku piştgirtiya vê fitwê kiriye alimekî gelekî mezin e, yekem muftiyê Misrê ye Şêx Mihemed Ebdo yanî ê ku herî meşhûr e. Piştî wî re Îmam Cadulheq di 81ê de, piştî wî nare Şêx Ebdulletîf Hemze muftiyê Misrê di 84a de, piştî wî nare muftiyê Misrê êdî de Mihemed Seyîd Tantawî di not û sisiya de, piştî wî re muftiyê Misrê Şêx Nasir Ferîd Wasil not û heşta de, di ji ulemaê Şamê Şêx Mustafa Zerqa, ji ulemaê Şamê jî Doktor Wehbî Zuheyrî di kitêba xwe de El Fiqh El Îslamî we Edilletuhu, Heyeta Îftaa Memleka Urdunî jî piştgirtiya vê kiriye. Û em jî di Nerwûc de di merkeza Îhya û Sunne de em piştgirtiya vê fitwê dikin, di Nerwûc û Swêd de êdî her melayê welat me dîkarin bi kêfa xwe vê meseleha bikin. Belê. Yanî Ev mesele ez zanim wê ji xelkê re wê cihê cihê heyrê bê lê em vî karê ha dikin. Seyda cihê ku ew ayeta pîroz te te anî ser ziman lê tetbîq nabe xelkên wî cihî li gor Mekka Mukerrem rojiya xwe digirin. Zanê xweha me hêja, zanê gelek tiştek heye em cara şaş ji vû re fêm dikin. Belê, kerem bike. Qur'ana pîroz, Qur'ana pîroz kelamê Xwedê ye. Qur'ana pîroz nesekî muqeddes e. Ev nesê muqeddes mumkîn nîne bê tenfîzkirin ser wecihê erdê. Em fêhmê xwe, em fêhmê xwe em beşer in. Em fêhmê xwe ji Qur'ana pîroz re tetbîq dikin. Madam em fêhmê xwe ji Qur'ana pîroz re tetbîq dikin, Fihmê min wê cuda be ji fihmê te û ji ber vê yekê jî em behsa mezahiba dikin. Em dibê Şafiî wilo got, Henefî wilo got, Malikî wilo got. Ma çêdibe? A çêdibe ji ber ku ev heme fihm in. Heme jî ne ne heme jî ne dîn e. Heme jî fihmê însana ye. Heme jî fiqh e. Fiqh bi navê xwe esasen fihmkirin e. Belê. Ji bo wilo mesadirê teşrî'ê cuda ne, Quran, sinnet, icma yanî. Belê ji ber ku ji ber ku fehmekî beşerî ye. Baş e yanî bes yanî mebesta pirsa me ew bû ana ji bo xelk wilo zelal fêm bikin yanî heger li wan welata bin ev evê ku mewaqîtê li mêjê tê de ne ji hevdu ne derketîne ewana dikarin li gorî Mekka Mukerrem rojiya xwe bigirîn yan li gor welatê xwe. Te dît mesela ka li gorî welatê xwe ya li gorî mewqîta me kih ferqa wa jev nîne xweha min rastî. Pirsgirêka me di Ewropa de çi çêdibe ev der jî ne wek ku hûn li welat in. Di Ewropa de em ne misilmanê yek herêmê ne. Yanî wextê ku te got ka li gorî welatê xwe herin pirsgirêkek tê pîşiya me ku misilmanek heye xelkê Tirkiyeyê dibê qusûrê efû kin ez ê li weke diyaneta tirka bimeşim. Wê yekî dî ji min re derkeve wê bê wena wela ez girêdayî Maroko me Mexribê me ez ê li gorî wezareta ewqafa Maroko bimeşim. Ê mirovê me yê Kurd jî li wir dibêje dê me qey ez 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 kurê cariyê me ez jî zê weke Kurdistana xwe bimeşim. Te ji bo xatirê ku em ji mesela tesyîsa mewqûta derkevin em dibê Meka mukerrem madem qibleta me li wê de ye madem em berê xwe dinê de li dilimêja xwe de de ka em tewqîta wê jî bi kar bênin ji bo xatirê em ji mesela siyasetê derkevin. Baş ev ev Ema tu bêjê min çê dibê çê nabê ne çê dibê. Lê em rastî îtîmada tewqîta Mekehê dikin li vê dirê ji bo xatirê ku em ji wê meseleyê xilas bibin mesela çîroka ku siyaset dikeviyê de. Belê. Bawer dikim baş zelal bû saeta te xweş Seyda ê got jêr zelal nebû ji xwe te destpêkê digot karin vegerin rûpela te li wê de şîrovekirina dirêj heye karin îtîmadê li ser bikin. Niha meselak din Seyda Êgo fidya yanî rojiya xwe nagire û dixwaze kefara xwe derxîne yan jî zika xwe derxîne. Li Ewropa ne û dibêjin em ê bişînin welat. Yanî kefare û zike çi qeyse li wana dikeve û wacib e bişînin welat yan jî karin li cem xwe bidin feqîra li welatê golê ne. Destpêkê de xweha min yanî te got kefare. Wextê ku te gotina kefarê te bi kar anî, ê min yekser guhê min di gotinekê bi kar tênê îstemal dikê. Di behsa uqûbê dikê. Yanî ya da em çi jêr dibêjin dê ştirafa, ne roja jêr dibêjin bot. Tê got te ceza yanî. Wextê ku gotina kefarê te bi kar anî, yekser tê hişê min, tê guhê min ku ev însanê ha cezayê xwe. Ev însanê ha na rojî girtiye di rojiya xwe de Kêmasî kiriye ji ber wê yekê wê vê kêmasiyê veşêrê kefare lê dikeve. Ya rast ew e ya rast ew e ku em bêjin fidye. Ema kefaret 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 ceza ye û kefaret jî yek haleta wê tenê heye cihê îtîfaqê ye li cem cemî'ê ulemaa ew jî ew e ku însanekî bi rojî herê li gel pîreka xwe cîmaê bike yan jî ew elaqeta cinsî di nabeyna wî pîreka yî de çêbibê evna uqûbe jê re tê. Uqubeke uqubeke giran e jî yanî divê herê ebdekî azad kê. Eger ebd nebû gerek herê di heyva dûv hevde rojî bigirê. Eger nikarîbû gerek herê xwarina 60 feqîrî bidê. Te wextê got te got kefaretê te got yekser tê hişê min got ez tu behsa cezayê dikê. Yanî mana tu vî însanî yanî şaşîk di rojiya xwe de kiriye fewê vê şaşiya hana ceza a wê bidê. Fidye Hediye girêdayî ye bi wan kesên ku yanî zehmetiya nexwe rojiyê dibînin, fe dixwazin ji bedêla rojiyê ve bedelekî wê bidin, ew bedelê wê jî pere ye. Di vir de jî ji bo xatirê ku em baş nuqtekê bizanibin. Destpêkê de min ji te re got, min got Qur'ana pîroz kelamê Xwedê ye, li ser sera ye, li ser çava ye, nesekî muqeddes e, lê em ne kelamê Xwedê tenfîz dikin, em fehmê xwe tenfîz dikin. Di vir de jî fehmê xwe em çawa tenfîz dikin? Ayeta Qur'ana pîroz vê dibêje, Bi we alellezîne yutîqûnehu fidyetun ta'amu miskîn, Li ser wî kesê ku nika yan jî di wî ser wî kesê ku dikarê rojî bigirê bera xwarina feqîrekî bidê. Yanî ê ku bixwaze rojî bigirê û ê ku nexwaze jî ber rojî negirê miqabilî wê ne ber pera bidê. Yan jî xwarineke feqîrê bidê. Ha ev ev ayeta Qur'ana pîroz e. Ulema ê me ketine qirka hev der ser wê ne. Qismek ji ulema a dibêjê ev ayeta hana kelamê Xwedê ye û em ê tenfîz bikin û madem em ê tenfîz bikin pirsgirêk nîne heta ku yekî ne nexweş bê jî. Yanî gêncek bê jî nexwaze rojî bigirê bi kêfa xwe ye ber re rojî negirê ber herê xwarina feqîrekî bidê. Ev na qismek ji ulema ye dibê behweriya me bi tiştekî nayê navê wê nesx. Ev nesx mewdûekî gelekî giran e mixabin di fiqhê me yê îslamî de û tefsîra Quranê de tê ino ayetek wê werê ayeta dî betal dike. Fedibê ev na Dibê ev nesxa hana mumkin nîne ku di kelamê Xwedê Teala de hebe û nesx kêmasiyeke di Qur'ana Pîroz de wextê ku hebe. Ji ber vê yekê divê behweriya me bi nesxê nayê, ev ayeta hana mewcûd e, divê em tetbîq bikin. Ji ber wê yekê kesekî ku gênc bê û heta ku dikare rojî jî bigire, xwedê ku nexwaze bi rojî bigire, bi kêfa xwe ye bere xwarina feqîrekî bidê. Lê evna qewlê kêma ye, yanî kêmî ulema evê dibêjin. Axlebê ulema ê me fiqhê, Şafiî ne, Henefî ne, Malikî ne, mixabin dibêjin dibê ne ev ayeta hana me'a weqfi tenfîz nabê em bikar bênin ji ber ku ev ayeta hana mensûx bûye, nayê bikaranîn, ayetek piştî wê re heye gotiye, Femen şehide minkumuşşehre felyesum, ew kesê ku Remezan li ser wî de hat gerek rojî bigirê. Li ser vî esasî Dibêjin wele ka em vê ci ew kesê ku nexweş in, nexweşîkî berdewamî, ne nexweşîkî mueqet, nexweşîkî muzmin, berdewamî, yan jî kesekî ku xitiyar bê, çi jin bê çi mêr bê, xitiyar bê, nikaribê rojî bigirê, ka bere ev însanî ha çawa bikî? Exlebê ulemaê me dibêjin gerek fidyê bidê. Delîlê we heye? Na welleh delîlê we ser nîne. Bes ev na dibêjin em em bo bixwazin em ne yanî em bihêlin ku hestekî wî çê bê ku yanî ew jî tiştekî dike. Hema em jê re bêjin biftire wilo li mala xwe rûne wilo nexweş e. Ka em bihêlin ku ev însanî hene bere hestek pê re çê bê ku tiştekî bike. Ê erê bere çi bike ku ew tikê bere xwarina feqîrekî bidê. Xwarina feqîrekî li cem ulema ev ci di wir de jî ketine qirika hev de. Di nabeyna kulmekê de teqrîben nêzîka 600 gram e, di nabeyna du kulma de ku nêzîkî teqrîben yanî 1600 700 gram e, nabeyna çar kulma de li mezhebê Henefî ku nêzîka sê kîlowa ye. Ha ev di qirika hev de ne. Ji bo xatirê ku ez ji van xelkê me re ê Ewropa bi taybet ez ji wa re vê mesela hana rehet bikim, yanî Ji bo mesela fitra ya fitrê li Ewropa, li Elmanya, li Holanda, li Fransa em behsa 10 euro dikin. Di Nerwij û Swêd de em behsa 100 kronî dikin. Di Denîmark de em behsa 70 kronî dikin. Di Swîsra de em behsa 10 fringa dikin. Lê bo mese di bo mes ev ya fitra. Lê bo mesela ya feqîre yan jî ya fidyê di fidyê de li Ewropa li Elmanya nêzîkî 7 euro ye xwarina feqîrekî, di Nerwij û Swêdê de 70 krona, di Denîmark de 50 krona. Ev qismê ewil ji ulema a evê ku dibêjin ka em ê hêlin ku fidyê bidê. Ayet mensûx e. Qismekî dî dibêjê ev teb'an mezhebê Şafiî ye, mezhebê Henefî ye, mezhebê Hembelî ye. Mezhebê Malikî û mezhebê Zahirî û ev mezhebê mu'temed in, dibê na madem ev însanê ha nexweş e û nexweşîkî berdewamî yan jî xitiyar e nikare rojî bigirê, dibê Xwedê Teala ew efû kiriye, ji xwe nexa ne lazim e ne rojî bigirê û ne lazim e ne fidya jî bidê. Belê. Ev jî Ji bo xatirê got çîrok jî ez gotineke talî jî dibêjim heger mesele zehmet bê, eger mesele jî zehmet bê, mirovekî ku bixwaze bidê pere xwarinekê çêkê, xwarinekê sih feqîrî jî dawe bike, teban ev gotina hana belkî niha zehmet e di zemanê korona de, em nabêjine xelkê vî îşê ha bikin, em dibêjine xelkê li axiftinê tixtora guhdar bikin, lê mirov dikare li mala xwe xwarinekê çêbike û bişiyêne ji sih feqîrî re yan jî xwarinê çêke û sih feqîrî jî dawe bike. Delîlê wê çi ye? Delîlê wê sehabiyê pêxember Enes kurê Malik wextê ku xitiyar bûwe xwarinek çêkiriye û heta ku behsa xwarinê jî dikin dibêje therîd bû û sih miskîn dawe kiriye aniye mala xwe xwarin daye wana. Sîh li ser sîh roja ye. Yani mesele ji bo xatirê xwarina feqîrekî ji rojekê re ye. Fe wextê ku Remezan sih roj bê ez ê sih feqîrî êrim. Eger wella na min 10 roj girtibin 20 roj min negirtiye ez ê 20 feqîra xwe hez. Belê. Seyda dişînin welat yanî heger fidye be heger zike be. Îca yanî baştir e bişînin ji bo xelkê xwe li vê de feqîrê ku mihtacin yan jî li cem xwe jî dikarin bela bikin. Delîla ewil exlebê ulemaê me ji xwe dibêjin eslê zikata fitrê û zekata dî jî gerek li wî welatê ku lê ne li feqîrê wan kesa bê tewzîkirin. Delîlê wa çi ye? Delîlê wa hedîsekî pêxember e demê ku Muaz kurê Cebel şiyandiye Yemenê Ji wî re gotiye ji ehlê Yemenê re bêje ku Xwedê Teala zikatek ferd kiriye li ser zengîlê we û gotina we û ji bo xatirê feqîrê we. Fe madam zengîlê we û feqîrê we fe gerek zikat li cihê xwe bê danîn. Ev mezhebê Şafiî ye û ev mezhebê Malikî ye û ev mezhebê Henbelî ye. Feqet mezhebê Henefî tenê îznê didê me ku em zikatê bar bikin, zikata fitrê bê yan zikata adî bê, em bar bikin cihê ku em lê ne, em bişiyêne welatekî dî ku muhtactir bin yan em bişiyêne welatê xwe wextê ku eqrîbaê me lê bin feqîr, wextê ku ehlê me li wê dê feqîr bin. Delîlê Îmamê Henefî jî çi ye? Delîlê wî jî nefsa çîroka Muaz kurê Cebel li Yemenê ku Muaz piştî ku zikat kom kiriye, ew zikata hana nîvê wê şiyandiye Medîna Munewwer ji pêxember re. Hedîsa diduwe ku delîlê diduwe ku Muaz ji ehlê Yemenê re digot, digo, Ce nedine min, ji bedêla ce ve cila bidine min, ji ber ku cil ji we re jî hesantir in û faydetir e jî ji eshabiyê pêxember. Fe bi vê yekê di mezhebê Henefî de ew tenê îznê didê ku em zikatê neqil bikin. Îro jî rastî di Ewropa de em te yanî bi taybet Ewropa me yî xerbî yanî belkî Ewropa şerqî zehmetî lê hebe xelkê muhtac lê hene lê di Ewropa me yî xerbî de yanî em hemê ne muhtac in yanî belkî ku ez bixwazim îro zikata xwe yî fitrê derxim ez ê min me heyrî ka ez bidime kê yanî ji ber zê meyzênim ku ez Yanî belkî ez ê feqîrê hemika bim, heme wed'ê wa ji min çêtir e. Fe zikat li wana naçê. Nexasim ku îro vê welatê me, miletê me li wir heye, muhtaciya wa heye, gelek kesên feqîr hene, belkî gelek kes hene yanî tê bîra min, yanî berî 15 sal e, berî 18 sal e wextê ku ez li welat bûm, ev nêzîkî yanî 20 sal ez derketî me, yanî wextê ku ez li welat bûm tê bîra min yanî wellahî yanî wextê ku me îftara xwe dikir li Qamişlo, Piştî azanê teqrîben bi deh deqa yanî hin jin tele li deriyê me dixistin digoya bo qurbano eger we xwarin xwaribê ya mayî bidine me. Yanî evna berî 20 sala bû tesewir bike îro di va zehmetiyê ku miletê me tê de ye wê çiqas ev muhtaciya hebê. Ji ber vê yekê rastî em teşcîa xelkê jî dikin ku li ser mezhebê Henefî herin û vê zikata hana çi bişiyênin çi ji feqîrê ji malbatê re û el-eqrebûne ewla bil-me'rûf eger ji xwe nebe elhemdulillah her yekî muktefî bin bişiyênin ji wan saziya re ji wan muesesatê me ê li welat ku bi vî erk û van wacîbata dirabin û ez hin dikim îro yanî Rojavayê Kurdistanê gelek sazî hene evê mujtemaatê medenî û evê saziyên xêrî Ku karin vê mesela hana bi cî bêrin. Xwedê Teala Seyda tewfîq bi hemû me bide. Amîn. Seyda demek wênî muheded heye beriya eydê bi yan ana çêdibe yanî çawa ye? Wellahî ew jî ew jî girêdayî ye bi îxtîlafa fuqehaa ve yanî hîs min destpêkê ji we re got em fehmê fuqehaa bi kar tênin yanî ji ber ku nusûsê Qur'ana pîroz yan jî hedîsa pêxember aleyhî selatu weselam yanî nesna muqeddes in lê muhtacê aqilê însan in ku fêm bikin. Fe re'ya ewil mezhebê henefî ye. Dibê ti karê ji xwe berî Remezanê bi salekê û du sala jî ti bidê yanî. Yanî ez karim niha zikata fitrê bidim ser Remezana 2022 û 23 ya jî dê pirsgirêk nîne. Delîlê wî çi ye? Delîlê wî ne ino Pêxember eleyhî selatû weselam di salekê ji sala de zekata mal ji amê xwe Ebbas ya du sala berî wextê wê de ji wî nastand yanî. Ev qewlê mezhebê Henefî ye. Qewlê di duwa qewlê mezhebê Şafiî ye û qewlekî dî di hindir wê mezhebê Henefî de dibê na yanî mesela wê na girêdayî yê destpêka Remedanê tenê de yanî ji yekê Remedanê heta dawiya Remedanê mirov dikarê bidê ji ber ku li cem wana dibê zikata fitrê yanî wacib dibê yan bi bi destpêka Remezanê ve yan jî bi roja iftara wî ve roja eydê ve. Fe kîjan ji wana hat mirov dikarê bidê. Qewlê ya qewlê mezhebê Malikîye û Henbelîye dibêje ebeden çênabê ille mirov yanî karê ro berî wê limêja eydê rojekê yan du roja tenê bi wextê xwe de bê. Lê her sê qewl jî hene û ji bo xatirê ku ez ji we re bêjim ev her sê qewl jî ne kelamê Xwedê ne, ev her sê qewl jî ne dîn in, ev her sê qewl jî fiqh in, ev her sê qewl jî fehmkirin in. Kengî dibine dîn? Wextê ku tu bahweriya te bi yekê ji wa tê û tu ava dilê te ku lê murtah dibe, hingane dibe dîn. Wate ew dibe ayeta pîroz efela teqîlûn yanî li gor mejî û îhtîyacat û li gor ulema û Bêguman û hedîsa û hedîsa pêxember jî eleyhî selatu weselam heye demê ku êş sehabî re gotiye gotiye îsteftî qelbeke we în eftake nasu we eftûk piştî ku te li va re'ya guhdar kir ji bo xatirê te nebe wele murşid em şaşo maşo kirin nabeyna sê çar mezheba na sê çar mezheba piştî ku te li min guhdar kir meyzeke vêce kûjan ji wan e ya ku dilê te lê murtah e ewa ku dilê te lê murtah e ew wesiyeta pêxember ji te re ye ku tu wê na bikar bênî. Belê. Namak hatiye li hundirê welat dibê camev 13 sal di nav ciya de nikare rojiyê bigire. Îca çi qeysî bidin fidya wê na yanî dibê em dixwazin bidin. Yanî te dît ez ê dîsa jê re bêjim ji ber ku ê min ez dixwazim xelk mêjî bi kar bêne. Ê min dixwazim xelk ew ew berpirsê biryara xwe bidin. Ev Xwedê Teala şefa xêrê ji diya wê re bişîne înşallah û hemû nexweşên me yanî mezhebê Malikî û mezhebê Zahirî ji xwe jê re dibêjin divê madam Xwedê Teala diya te nexweş kiriye diya te berî e û tiştek jê nayê xwestin ne rojî girtin jê tê xwestin û ne jê tê xwestin ku tiştekî jî bidê. Ev re'ya ewil e. Re'ya di duwa ku re'ya mezhebê Şafi'î ye, Henbelî ye, Henefî ye, dibêjê gerek xwarina feqîrekî serê rojê bidê. Ez nizanim rastî es'arê we li welat çawa ne, yanî kîlowa genim bi çi qasî ye, kîlowa birinc bi çi qasî ye, heta ku ez jê re perê sûrî ez bêjim, ez rastî ez vêna nikarim bersiva we bidim, lê ez karim vê bêjim, eger hûn xwarinekê çêkin ji sih feqîrî bêne ser wê xwarinê îşê we qeda. Genim erzan bûye 225 yî birinc bi 900 î û jor de ye kîlowa bacanê sor bûyî zêdî 1200 î yanî mişkile xelt jî çêbûyî. Mirov dikare bi genim yanî bi kar bênê di vir de yanî sehra genim yanî ne genim yanî ji ber ku te dît ev jî belkî sualekê di cihê xwe de bê exlebê mezahiba jî ji xwe qîma xwe nayên ku mirov pera bidê yanî yanî mezhebê şafiî mezhebê şafiî ye mezhebê malikî ye mezhebê henbelî ye Dibê îlleh tu gerek tu xwarinê bidê yanî çi genim bê, çi birinc e, çi xurme ne, ka çi mewîj in, dibê gerek tu va bidê, çi nabê tu pera bidê. Mezhebê Henefî tenê ye ê ku îznê didê me dibêjê yanî ya ku ji feqîr re baştir e ji xwe. Deng qut bû. Wa hevalê me muhawele dikin seyda derbas kin yanî ez em giyabûn ji xwe dawiyê. Îro mi dî wextê seher ew dilbera sundus di ber Dîsa di lebsê sor û zer nûrek munezzeh bû beşer Biskên siyah xalên diqer Reşka gulê zulf çûne ser. Eswed bû da îm secde ber min bestî eqdaniyetê. Xeflet bi sir da min nezer mêran bi qetlê kir xeder tîr dane dil şahê mecer bê mirwet amanc kir ceger. Feryad û efxan sed keser Wesfan neşêm lê ev qeder Zanim ku roj bû hate der Subhan ji şahê qudretê. Yanî bi mêvanê xwe re Xwedê xêrayî binivîse em giyabûn dawiyê hema lê xet qut bû hevalê me muhawele dikin jî çênabe em gelekî spasiya wî dikin Got, Ji dema xwe da me vê sibehê Şêx Murşid Me'şûqê Xeznewî ji Nerwicê bi me re bû vay hevalê me. Hîn jî muhawele dikin em ê spasiya wî bikin va live jî em spasiya wî dikin hevalê me muhawele dikin tewaslê pêr bikin bi hêvî me demek bi sûd li ser we we fêde kir bi ji agahiyên ku seyda dan me vê sibehê. Niha jî em ê vegerin rewşa me re ye. Me re ye. Belê. Seyda bi xêr hatî carek din. Yanî em giyabûn hema dawiyê. Spas dikim xwişka Şêrîn. Qisûra min efû ke nizanim ji eyb ji cem bû jî ji cem we bû wela nizanim. Wela nizanim cem Xwedê ye elim lê tu qisûrî tune yim gelkî spasiya te dikin. Kerem bik heger tu bixwazi li dawiyê tiştekî bêje Seyda. Min dixwest ez wê tenê bêjim ino ez nizanim kalkûdê jî dengqut bû min digot yanî mezhebê ku iznê didê me ku em pera bidin ew tenê mezhebê Henefî ye ku iznê didê me ku dibînê ku min digot Şafiî û Henefî Şafiî û Henbelî û Malikî qebûl nakin ku mirov pera bidê dibê ille mirov gerek xwarinê bidê çi birinc bê çi genim bê çi firîk bê çi mewîj bê çi xorme bin. Lê mezhebê Henefî tenê îznê didê me ku em pera biderxin û ez zan dikim ji xwe mezhebê wî di vir de ya ku herî baş e ji mirovê feqîr re û hem ji xelkê re jî. Tesewir bike ev xwişka me eva ku telefon kir yan jî pirsa xwe şiyand ku diya wê nesax e. Xwedê Teala şefa xêrê ji wê re jî û hemine saxa re bişiyênê. Tesewir bike ku ez jê re bêjim here vêce du kulme genim bide cîranê xwe yî feqîr. Yanî ew cîranê yî feqîr wê çi ke ji wa du kulmê genim yanî. Ne aşek heye ku jê re yanî bike ard û ne karê yanî fêdekê jê bibînê yanî. Feya rast ew e di vê meseleha de mirov yanî karê mezhebê Henefî bi kar bênê ku pera derxê û li gorî qîmetê wêna wê pere baştir bin ji mirovê feqîr re yanî. Belê. Gelek spas ser van agahiyan Xwedê xêra te binivîse Seyda memnûn in dîsa got vê sibehê bi me re bû. Saeta we xweş be. Spas xwişka hêja Xwedê Teala ji we razî be Xwedê Teala rojiya hemika qebûl bike înşallah. Hêvîdar im ku Xwedê Teala rojekê qismet jî bike ku ev heyvpeyvîna ku te bi me re kir em rojek ew jî hesrete dilê hemideka de ku em li welat jî bikin înşallah. Înşallah. Rastî hesret înşallah mê te di nav xwe de bibînin gelek spas zindî gelek spas ji bo te. Înşallah wê vegera te nêzîk be. Spas xwe. Şêx Murşid Meşûqê Xeznewî bi me re bû ji Nerwîcê guhdarê me.